Heyder Ebadî Serokwezîrên Iraqê aşkere diket, Hikûmeta Herêma Kurdistanê rojane di navbera milyonek bo milyonek û 300,000 bermîlên naftê difiroşît. Belê boçî ew parê naftê nahête dan bo fermanber û pêşmergeyan. Ew gotinên Ebadî di kombûna digel endamên Lijna Asayîş û Berevaniyê li Civata Nwênerên Iraqê bû, tê de berpirsên serbazî û îdareya wezaretên berevanî û navxwe û asayîşa nîştimanî pişikdar bûn. Huşyar Abdullah endamê Lijna Asayîş û Berevaniyê ku berhevî kombûnê bû ragihand, Ebadî sebaret nefta Herêma Kurdistanê got, Agehdarîn ku herêm nêzîkî 20 ji sedê ya nefta Iraqê difiroşît ku dibîte rojane milyonek bo milyonek û 300,000 bermîlên neftê. Belê ew pareye jî nahête dan bo fermanber û pêşmergeyan. Serokwezîrên Iraqê ronkir bajêrkê Hewîce metirsiyeka cidî ye li ser Kerkûkê û me diviya ji berî Mûsil em rizgar bikeyn. Belê layenên Kurdî rêgir bûn ku carekê li Kerkûkê kêşe dirust kirin û carekê digotin Hewlêr kêşe ye. Herwesa Doktor Necmedîn Kerîm parêzgarê Kerkûkê got, kêşe Hewlêr e û kar asanî bo rizgarkirina wê qezaya metirsîdar dihête kirin. Belê ew razî nebûn û Ebadî jî piraniya wan kêşan ji ber nefta Kerkûkê hête dirust kirin. Huşyar Abdullah li rêya peycê xwe yê taybet li Facebookî zanyariyên zêdetir li ser gotinên Ebadî belav kirin ku Tirkiye û Hewlêrê tirs ji PKK heye û siyaseta me rûn û aşkera ye û me bi Tirkiye gotiye nahêlîn axa me ji bo dijayetiya hewe bihête bikarînan û herwesa me gotiye ku em şerê PKK nakeyn û dijayetiya wan karê me nîne û ew Iraqiyên ku layengirên wana ne bi taybetî Êzidiyan û em rêgiriyê li wan nakeyn û maytêkirina fikr û layengiriya çi kesekê jî nakeyn. Sebaret pirsyarên parlamenter Huşyar Abdullah li ser peywendiyên navbirî digel berpirsên herêmê Ebadî got, Min kêşe heye, çawa kêşe nîne. Belê hemî layenên herêmê bê ciyawazî di neftê de heye û lewma neaxivin û bêdeng bûyne.